Merhaba xwendevanê Zanîngeha Dîcle Firatî. Bi xêr hatin. Îro em ser dorvan devam dikin lê bi şeklekî din. Ez ê niha ji we re şanî bikim ew şeklê din çawa ye. Wekî hûn dizanin niha hûn dizanin rêzgeh çi ye. Rêzgeh ew tiştek e ku nava xwe de jimaran dihevênî. Hûn dibînin ku jimar me jê re got danik. Hin danikan dihevênî. Lê hin rêzgeh hene ne jimaran lê herfan yan jî tekstan dihevênî. Ew jî dibê. Niha rêzgeha yekemîn û rêzgeha duyemîn. Em ê rêzgeha duyemîn çap bikin. Hûn ê bibînin ku ev herfa print dike yan jî çap dike. Rêzgeh ew tiştek ku nava xwe de danikan dihevênî. Lê ew danik karî bibe jimar, karî bibe herf, karî bibe tekst û karî bibe çewt û rast, boolean. Rêzgeha sêmîn de me true, false, true û true hewand. Ev true false, true rast e û false çewt e. Boolean jê re dibêjin. Her dikare booleans. Boolean bêjin. Belê, niha em zanin rêzgeh çi ye û em zanin em kara em çawa ser rêzgeha de dorvan bidin şixulandin. Belê. Niha ez ê tiştek dîn ji we re şanî bikim. Ew jî dişibê rêzgeha lê hinkî cuda ye. Ez ê wîna kopî bikim. Em xwediyê rêzgehê yek in. Lê hin tişt hene em bê em jê re dibêjin rêzîde û ew rêzîde jimaran tenê jimaran nav xwe de dihewênê û ew jimar rêzkirî ne. Û ew jimarên rêzkirî ku navê wan rêzîde ye biriya renc tê avakirin, tê ravekirin. Me got rêzîde îngilîzî series yan jî yan jî sequence her du jî dibê. Series yan jî sequence tiştên rêzkirî. Niha em ser rêzîde xebat bikin. Ka em rêzîde print bikin. Wekî hûn dibînin, dibêje ku ew rêzî de tiştên rêzkirî ya navbera nol û dehê de. Meyzênin. Hemû jimaran ji me re print nekir, çap nekir, lê dibêjî zaten em zanin nav de çi heye. Ev tiştên rêzkirî ya. Û navbera nol û dehê de. Heger em bixwazin wana print bikin, di rê hene. Yek, em karin wêna bikin list, Wergerênin lîstan. Heger em wilo bikin, ew dibê wekî a jorîn. Wekî ew bracket heye û em hemû jimaran ez ê li vir binivîsînim. Nol, yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Heger em wîna bixin nava lêkirdeya listê, ew renc ku renc dibêjî ew jimarên rêzkiriye navbera nol û dehê de, Bêynin bîra xwe deh ne tevlî ya, tevlî nabê. Deh ne nav de ya. Mana wî ew e ke ew jimar heta nolê heta nehê diçê. Heger em wîna lîst nekin wisa bihêlin ev lîst çênabê. Lê heger em lêkirdeya lîst bang bikin bi baringa rencê, ev baringa lîstê ya, baring parameter. Û lêkirde lêkirde function. Belê, niha me vê rencê ku xwediyê jimarên rêzkirî ya, wergerand lîstê. Niha xwediyê lîst e. Ew lîst ji nolê dest pê dike wekî ku biriya rêncê hatiye ravekirin û diçe heta nehê. Bala xwe bidin li vir de deh nivîsandiye, deh lîmîta wê ye. Yani lîmît ew lîmît ne nav de ye. Belê, niha em rêzî de print bikin. We dît ku niha lîste print kir. Range print nekir. Eger em bixwazin her duka bi hev re bibînin, em wisa bikin. Ew ew print rêzî rêzîdeya bi lîste bi şêweyê lîste şêweyê lîste û em wêna ji bona ku hûn baş bibînin ez ê ez ê îro binivîsînim. Em ê wîna jî ji holê rakin. Û ê jorîn jî rêzîdeya branch bi şêweyê bi şêweyê renc. Belê, niha ça bikin, we dît ku a jorîn de heger em renc bêjin, ew dibêje ew renc e. Xwediyê jimara ne û ew jimar rêzkirî ne, ji ber ku rêzkirî ne nehewce em hemka binivîsînin. Wê navê jimara rêzkirî de ê piçûk û ê mezin heger em binivîsînin bes e. Wa hûn dibînin. Lê heger em vê rêncê wergerînin lîstê, Hûn dibînin ku ew niha dibe xwediyê lîstekî. Heman mane nav de heye. Ev rênc nol û deh wekînê vê lîstê ye. Heman tişt e. Niha me rêzîde fêm kir. Rêzîde ew tişt e ku tenê jimaran li nav xwe de dihewênê û ew jimar rêzkirî ne. Niha em ser rêzîde dewam bikin. Ez ê range list em dixwazin navê rêncê bibînin. Em ê ji pêncî heta yazdehê herin bila ewlo binivîsênî. We dît ku ji pêncî heta yazdehê çû 11 ne nav de. Û em em bêjin em dixwazin pêncê heta yazdehê dido dido herin. Ev yek yek diçê. Yek yek diçê. We dît ku pênc, heft, neh û heger em du zêde bikin dibê 11, em zanin ku 11 ne nav de ye, wêna çap nekir. Ev ne, ne nava rênc de ye. Belê. Niha em ji nolê heta dehê jimarên jimarên dûze print bikin. Jimarên dûze ew jimarin ku ji nolê dest pê dike, jimarek dûze ye, dudo dudo diçe. Her, her, her car dû lê zêde dibe. We dît. Jimarên yek, yekze çap bikin. Jimarên yekze bi jimarek yekze dest pê dike. Dîsa dudo dudo diçe. Jimarên yekze. Me wêna jî heland, tiştek ma. Hûn dibînin ku ew rêzî de xwediyê pênc jimare ne, rêzkirî ye û di do di do diçê, xwediyên yekze ne, jimarên yekze ye. Lê em dixwazin wêna bikin berevajî, rêzîdekî berevajî hebin. Xwediyê rêzîdekî berevajî hebin. Ez ê wêna kopî bikim. Vê neqlê em ê ji em rêzîdekî çawa dixwazin ez ê li vir binivîsînim. Em bêjin ji dehê dest pê bike û di do di do kêm bê. Heşt, şeş, çar, di do û sifir jî nav dibe. Heger em ji dehê dest pê bikin ew ê em ê deh li vir binivîsînin. Û em dixwazin di do di do kêm bê û binka wêna jî yanî lîmîta wîna jî nol e. Em ê nol binivîsênin û di do di do em ê kêm bikin. We dît wê neqlê nêrîngê di do ye. Nêrîngê di do. Negatif. Em karî negatif jî bêjin. Ka em ça bikin? Deh, heşt, şeş, çar, do. Deh, heşt, şeş, çar, do, nol ne nav de. Eger em bixwazin nol jî nav de bikin, em divê ji heta her nêrîngê di do. Du dêya ku nêrînga. Eger em wilo bikin, ev jî çê dibe. We dît ku niha dîsa xwediyê rêzîdekî ne, ji markî dest pê dike li vir e û lîmîta vê ji vê rêzîdeyê em dibêjin ew jî nêring e yan jî nizmtir e ji yê xwe yê berê û em dibêjin her car du kêm bike. Ew jimarên dûze ne ku ji dehê dest pê dike ber bi nolê ve diçe. Niha em rêzîde û rêzgeha me fêm kir. Lê. Em dorvan çawa ser wêna dixebitînin. Heman tişt e, ferq nîne. Em bêjin for x in range de print x bêjin ew ê çap bike. Ev zanî ku ev lîst e û jimarekî jimarên rêzîde nava nava vê lîstê de heye wana çap dike. Em bêjin ji 5 heta dehê herê yek bi yek çû. Ji 5 heta dehê dido dido herê dîsa diçê. Û dehê heta nolê dido dido nikarê herê. Ji ber ku eger dehê heta nolê herê divê em zêde bikin û dît ku neçû. Em divê nêringê do her tim lê kêm bikin. Mêneqlê çêbû. Belê, ez bawer im ewqa mînak bes in. Vî vanî de me ji we re şanî kir ku rêzîde çi ye, cudahiya rêzîde û rêzgeh çi ne û çend cureyên rêzîde hene û em karin wan cureyên rêzîdeye bi riya renc û lîste çawa karin ava bikin û dawî de me got ku eger bila rêzîde be yan jî rêzgeh bê ti ferqa wa ber bi dorvana for de nîne. For, wana wekî lîstekî dibînî, ne xema wê ye nav de çi heye. Yek bi yek, dor bi dor, danikên rêzîde yan jî rêzgeh dest dixê, bar dikê li ser eksê, dûvra fermanan di nava for de didê şixulandin. Belê, niha em gihan dawiya waneyê xwe, heta waneyekî din xwe baş binevin. Gelek spas.